Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê Alemê, qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 148. Rabbê Alemê ka çi emr û fermana li me dike, em guhê xwe bidinê de gelî temaşevanan. Bismillahirrahmanirrahim. La yuhibbullahul cehre bis-su'i. La yuhibbullaha Allah Teala hejê nake. Hej çi nake? El cehre bis-su'i minel qewlî. Eşkerekirina gotinên ne baş. Yanî gotina neqenc, gotina xirab ku eşkereyî werê kirin Allah Teala hejê nake. Ji ti kesî qebûl nake. Wê cezayê bidiyê da. Yani tiştekî ku Allah Teala hejê neke û tu bike Allah Teala wê te ceza bike. İlla men zulîma. İlla kesê ku zulm û tadayî lê werê kirin ew dikarê. Gotina neqenc eşkere bêjê. Mesela yek zalim a, bila bêjê filan kes zalim a. Yek zulmê li te dike. Ewî şexsê ku zulmê li te dike navî wî hilda. Bê filan kes zalim a. Lanetê lê barêna. Bê ay Xwedê heqê min jê re nehêlê. Zirara wê nîna. Bê daiya lê bika, nifira lê bika. Eva va gotina, mesela nav, gotina zalimtî ne navekî xweş e. Yekî got ne zalim bê û tu bê zalim e, eva tu pê gunehkar dibê. Lê gavayî zalim bê û tu bê zalim e tişt nabê. Yekî diziya te nekiriya û tu bê filan kes diz e. Gun, tu pê gunehkar dibê. Allah Teala hez vê gotinê nake. Lê gava diziya te kiribê û tu bê diz, Hingî guneh tune ya. Naxwe Allah Teala hejê nake gotina neqenc go bi eşkereyî werê gotin îlla kesê go zulm lê werê kirin ew dikarê nifira bike û bêdaiya lê bike û behsa zalimtiya wî bike. Ve kana Allahu semî'en elîma Allah Teala hemû tiştî dizanê, hemû tiştî dibihîzê. În tubdu xeyren Heger ku hûn xêrê eşkere bikin, yanî tiştekî xêrê, qencî we kir û hûn wê qenciya xwe bi eşkereyî bikin, ew tuxfûho yan hûn wê qenciya xwe bi dizîka hûn bikin, Ew te'fû en sû'in yan zulmeke ku li we hate kirin hûn birayê xwe hûn efû bikin, fe innallaha kane efûwen qedîra Allah Teala efûkar e û hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Yanî mane vê çi ye? Însanê ku qencîkê bike çi dibê bila bibe. Karê bi dizî jî bike û karê bi eşkereyî jî bike. Mana wê ne ew e ku Însanekî ku qencî bi eşkereyî kir naxwe me bê ne ji bo wî Xwedê ya, ew ji bo nav û dengê dinyayê ya? Na, mana wê ne ev e. Allah Teala dibê, Ve în tubdu sedaqatî fehuve xeyrun lekum. Yanî hûn sedeqê xwe, xêrê ku hûn kirin, hûn eşkereyî bikin, zirara wê nîne, ji we re xêr e. Yanî her însanê ku qenciya ku kirî, ku eşkere bike, Mana wê ku xêr tê de nîne newlo ye. Yaw hege niyeta wî ji bo Allah Teala bê xêr jê re heye. Niyeta wî ji bo nav û dengê dinyayê bê. Xêr nîna. Te eşkereyî dikê lê niyeta te ew a ku însan nedî çav te bikin. Tu rêya qenciyê divekê. Ew hingî zirara wê tune ye. Hineke dî jî bi xêra wilo çav te dikin. Erê. İnnellezîne muheqeq ew kesê ku yekfurûne billahî ew ê ku kafirê bi Allah Teala ne yanî Allah Teala înkar dikin we rusûlîhî û kafirê bi resûlan e yanî resûlê wî, pêxemberê wî red dikin, înkar dikin. Û we yurîdûne û dixwazin en yuferrîqû beynellahî we rusûlîhî û dixwazin ku ferq û cudatiyê têxine navbera Allah Teala û resûlên wî de. Û we yeqûlûne dibêjin nu'mînû bi ba'zin we nekfurû bi ba'zin em ê îmanê bi hineka bênin û em ê bibine kafirê bi hineka, em ê hineka qebûl bikin hineka red bikin. Yanî divê em ê îmanê bi Allah Teala bênin lê em îmanê bi pêxembera nayênin. Yan em ê pêxembera hineka qebûl kin hineka qebûl nakin. Weke ku niha filih û yehûdî meza filih pêxemberê xwe Îsa qebûl dikin lê Muhammed pêxember qebûl nakin. Yehûdî dibê em ê Mûsa pêxember qebûl kin lê pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl nakin. Ha vanê wilo û we yurîdûne dixwazin en yettexîzû beyne zalîke sebîlen û dixwazin ku navbera vê kufr û îmanê de rêkê ji xwe re vekin. Ulaîke vanê wilo hum awana el kafîrûne heqqen awana kafirê heq in. Mêzeno. Ji vê ayetê çi hate fêmê gelî mislimanan? Ev ayet ji me mislimanan re ne. Kafir bawer nakin. Eleqa me ji kafira tune ye. Îmanê bi hinek pêxembera tênin û bi hineka jî îmanê nayênin, red dikin, înkar dikin, dibine kafirê bi wana. Yan dibê em ê hebûna Allah Teala qebûl kin lê em pêxemberê wî qebûl nakin. Allah Teala dibê vana kafirê heq in. Eger îmana te bi Allah Teala hebe, tu dibê îmana min bi Allah Teala heye. Ê naxwe kîtabê wî dibê ku hemû tu qebûl bikî. Pêxemberê wî hemû tu qebûl bikî. Tu kîtabeke wî yê tenê tu înkar bikî tu dibê kafir. Tu di wê kîtabê de tu herfeke tenê Ne vê Quranê bi timamî tu bê ez înkar dikim. Di wê Quranê de herfeke tenê tu înkar bikê tu bûyî kafir. Mezin Allah Teala dibêje. Em dîsa tekrar bikin. Hê gelek Mislimanê me vî tiştî nizanin. Ya ew dibê qey filah û Yehûdî jî wê hene cenetê, dibê ew jî baweriyê bi Îsa pêxember tênin, baweriyê bi Mûsa pêxember tênin, ew jî dibê Încîl û Tewrat baweriya me pê heye nexwe ew jî li ser heqiyên wê çine cenetê ewana Ne kafir in ji wan re nayê gotin kafir hinek nezan cahil wilo dibêjin. Ewana kafir in. Mesela va ayet ji me re dibêje. Tu kîtabeke tenê jî înkar bike tu bûyî kafir. Pêxemberekî tenê jî tu înkar bike tu bûyî kafir. Ya wala Teala dibê filan kes pêxemberê min e tu dibê na wala ez vî pêxember qebûl nakim. Eva tu bûyî kafir. Kafir mana ku red dike, qebûl nake. Mesela em ê dîsa tekrar bikin. Innellezîne muheqeq ew ê ku yekfurûne billahî kafirê bi Allah Teala ne. Yanî Allah Teala înkar dikin. Ve rusûlîhî û kafirê bi resûla ne. Resûla înkar dikin. Û we yurîdûne dixwazin en yuferrîqû beynellahî ve rusûlîhî û dixwazin ku ferq û cudatiyê têxin navbera Allah Teala û resûla de. Yanî dibe em ê îmanê bi Allah bênin lê em îmanê bi Resûl û pêxembera nayênin. Û we yeqûlûne dibêjin nu'mînû bi ba'zin em ê îmanê bi hinek Resûla ênin lê we nekfurû bi ba'zin em ê bine kafirê bi hinek Resûla em ê hinek Resûla înkar bikin. Û we yurîdûne dixwazin en yettexîzû beyne zalîka dixwazin navbera vê îman û kufrê de vê kufr û îmanê de sebîlen rêkê ji xwe re vekin. Haulâike vanê wilo hum awana el kafirûne heqqen awana kafirê heq in û we a'tedna lil kafirîne ezaben muhîna û me ji kafira re ezabekî ku wa rezîl û riswa bike me hazir û amade kiriye. Fêm bû? Naxwe kesê ku yek pêxemberekî tenê înkar bike ew kafir e. Tu bê ez Muhammed pêxember qebûl dikim. Lê ez Mûsa pêxember qebûl nakim. Tu bûyî kafir. Ez Muhammed pêxember qebûl dikim lê ez Îbrahîm pêxember, Yaqûb, Yûsif, Zekeriya, Yehya ez qebûl nakim yekî ji vana. Tu bûyî kafir. Ê îro fillah înkara hinek pêxembera dikin nakin. Belê înkara Muhammed pêxember dikin. Bê Muhammed ne pêxemberî Allah Teala. Ê ew bûne kafir. Yehûdî erê dibê me îman bi Mûsa aniye bi Tewratê aniye lê dîsa kafir in. Lewra înkara Quranê dikin û înkara Muhammed pêxember dikin aleyhissalatu vesselam. Welhasil avana bûne çi? Avana bûne kafirê heq. Şek û şibe nîne. Kesê ku bê awale ne kafir in îdî ew dibê kafir. Allah Teala ji wan re dibê kafir, dibê na wan ne kafir in naxwe tu bûyî kafir. Ê ku ji kafirî re nebêjê kafir ew dibê kafir. Allah Teala ji yekî re got tu bê kafir û tu bê na wan ne kafir a ê naxwe tu jî bûyî hevalê wî tu jî bûyî kafir. Ez ê ornekê mînakekê bênim. Vêga di dewletê dinyayê de Her dewletek, partiyek, orgutek, cemaetek ji xwe re teror îlan kiriye. Heskê teror bê, heskê ne teror bê. Piştî ku dewletê wê kire lîsta terora de, tu jî di wê dewletê de tu vatandaşê wê bê, hemwelatiyê wê dewletê bê û tu bê wela ez wê orgutê teror qebûl nakim. Dewlet dibê ev teror a, tu dibê na wela ez wî teror qebûl nakim. Ava na xwe dewlet te jî dikê hevalê wî. Ma ne wilo ye. Yanî dewlet gava vî kesî teror îlan bike, bê ev neyarê min a û tu jê re nebêjê teror, mesela ev tas dewletê gotiye teror e. Ez dibê na wele ne teror e. Ava dewlet wê çike yê min jî kê hevalê wî. Yê min jî ceza bike, min jî bikuje. Ne wilo? Ê Allah Teala jî wilo ye. Allah Teala jî dibê ê go min go kafir. Hûn jê re nebêjin kafir, naxwe hûn jî bûne hevalê wan, hûn jî bûne kafir. Ya Allah Teala dibê ê go ferq û cudatiyê têxê navbera hinek pêxembera de. Dibê em îmanê bi hinek pêxembera tên û bi hineka nayênin. Dibê ewana çi ne? Ewana kafirê heq in. Erê, yekî ku Allah Teala jê re gotibê kafir û tu bê ne kafir a, ew tu bûyî, ew jî bû çi bû kafir. Û dibê me ji kafira re ezabekî ku wan rezîl û riswa bike, me ji wan re hazir kiriye. Wellezîne amenû ewê ku îman anîne billahî ku îman bi Allah Teala anîbin we rusûlîhî û îman bi hemû resûla anîbin mesela hemû resûl û we lem yuferrîqû beyne ehedin minhum û ferq û cudatî nekiribin navbera yek pêxemberî de Haûlaîke vanê wilo sewfe yûtîhum ucûrehum wê Allah Teala peyra roja qiyametê wê ucreta wan cennetê wê bidê wana. Ve kâne Allahu gafûran rehîma û Allah Teala yî gafûr a gunehê bawermenda efû dikê û rehîmen rehma xwe li wa dikê. Fêmû? Naxwe dibê wan ferq û cudatiyê Divê wan ferq û cudatiyê navbera ti pêxemberekî de nekin. Îro Yehûdî û Fileh ferq û cudatiyê têxine navbera pêxembera de. Hinek pêxemberê Allah Teala qebûl dikin, hineka qebûl nakin. Êna xwe bûne kafirê heq û ji wan re cehennem ezabekî rezîl û riswa ji wan re hazir bûye. Ya hê jî Mislimanê me ev heqîqet, ev rastî fêm nekirine ya. Ana kafir vê dê fêm nakin normal e. Hûn çima fêm nakin gelî Mislimanan? Hê jî dibê filan û Yehûdî a li ser heqiyê ne dibê wê hene cennetê. Kafirek dimire, filahek dimire, Yehûdiyek dimire dibê rehma Xwedê lê bê cihê wî cennet bê. Yaw kafir Allah Teala dest rehmê li wan nakim. Deka tu memûrê dewletê bî. Tu memûr î, tu qaymeqamê vî bajarî û ez jî neyarê dewletê me. Ez neyarê dewletê me û tu qaymeqam bê walî bê. Tê di wê bajarî de tê min kê qedroa dewletê da? Got dewlet bi te behesê. Got te qedro daye min. Ez neyarê dewletê me. Dewletê li min digerê. Dewlet ez kirime mehkûm. Dewletê ez kirime teror. Dewlet ez kirime lîsta terora da. Got îdî tu qaymeqam tu walî. Tu min bi qedro ve girê bidê, tu min têxê qedroyê de, tu meaşê dewletê bidê min, tu min li ereba dewletê siwar bikê, dewlet bi te behesê. Ey qaymeqam, ey walî, dewlet te ceza nake, te ji qaymeqamtiyê navêjê. Dibê yaw te çawa terorê min te maaş ve girêt dî. Aha. Îdî Allah Teala jî dibê kafir neyarê min in. Ez rehma xwe el kafira nakim. Ez kafira nakime cennetê de. Te dibê na wala kafir jî wê çine cennetê. Êna xwe tu jî bûyî hevalî wî kafirî. Tu jî bi wî de tê herî cehenemê. Yes'eluke ji te dipirsin ya Muhammed ehlul kîtabî. Evan ehlul kîtaba, evan Yehûdiya ya Muhammed ji te dixwazin ku en tunezzele aleyhim ku bi ser wa de werê en tunezzile aleyhim ku tu bi ser wa de bişênê kîtaben mîne semayî. Evan Yehûdiya Ji te dixwazin ku tu kîtabekê ji ezmana ji wan re bişênî. Vêga heçî Tewrat û Încîl wilo bi yek carê kitêbî bi hemû bi yek carê hat ji Mûsa û Îsa pêxember re. Dibê ka bila wilo lê ev Quran ne bi yek carê hat. Ev Quran piço piço, hindo hindo, ayeto ayeto, sûre bi sûre di nava 23 sala de hat. Dibê ka bila ji ezmana kîtabek bi yek carê were ji me re em ê îmanê te bênin. Îdiya Muhammed û li ecêb nemêna. Ji vê xwestina va kafira ecêb nemêna. Feqed se'elû min feqed se'elû Mûsa ekbere min zalîka. Vana ji Mûsa tiştê ji vê mestir xwestin. Gotin çi? Feqalû gotin arîna Allahe cehreten got ka Allah Teala eşkere şanî me bika. Bila em Allah Teala bibînin. Êdî feaxezethumus saîqetu ew deng bi wan girt pê mirin bî zulmîm bi sebeb vê zulma wan yanî eva ku dixwestin ji eks û înadî bû. Ya vaye Allah Teala ser destê Mûsa pêxember ev qa mucîze şanî we kirin ey Yehûdîno, ey Îsraîlîno. Behr ji we re qelişand, ku palê xwe li behrê da, Behr ji we re qelişî û tê de derbas bûn. Ji pêr çavê we ve Firewn û eskerê we di wê behrê de xeniqî, eskerê Firewn. Kevirê ew kopalê xwe li behrê li kevirekî da 12 kanî jê derketin. Kopalê xwe tavê dibû mar. Destê xwe dikire paşla xwe de derdixist, şewq dida spî dikir. Goştê teyrika û gezo bi ser we de şiyan. Weke ewrekî sih di wê çola Di wê çolê de sih serwere bû. Ev qa nîmet neh mucîza Allah Teala şanî we kirin ser destê Mûsa pêxember. Hê we îman netanî, we digot na wela em îmanê nayênin, ka bila Allah Teala eşkere eşkere xwe şanî me bike em wî bi çava bibînin. Haydi ev Yehûdiyê niha jî ya Muhammed wilo ji te dixwazin. Divê ka wela em îmanê bi vê Quranê nayênin, Ka bila ozel, xusûsî, bi taybetî kîtabek ji azmane were ji me re. Erê. Summa peyra îttexezul îcla. Peyra van Yehûdiya piştî Mûsa re golik, golikek çêkirin û kirine îlahê xwe. Min ba'dî ma caethul beyînat, min ba'dî ma caethumul beyînat. Piştî ku ewqa delîl û mucîzeyên eşkere ji wan re hatin jî, rabû gotin heta Mûsa ji çiyayê Tûr Sîna vegerê, got em ê vê golikê ji xwe re kine îlah, em ê jê re îbadet bikin. Êdî fe'efewne an zalîka, me jî piştrî ku tobe kirin, me gunhê we efû kir, me bi timametî wa nebire hilakê weke qewmê Ad û qewmê Lût, qewmê Semûd, me wa bi timametî nebire hilakê. Ve ateyne Mûsa sultanen mubînen û me mucîzeke, delîleke eşkere dabû Mûsa. Got çi bû? Evê ku îbadetê golikê nekiribûn, hineka îbadet ji golikê re kiribû, hineka îbadet ji golikê re nekiribû. Êdî vayê ku îbadet nekiribûn, Allah Teala emir kir ku hûn ê wayê dî bikujin. Evê ku îbadet kirine toba wana bi çi şiklî ya? Ew ê çi şiklî Allah Teala gunehê wan efû bike? Divê ku we nekuştin. Evê ku nekirin bila vayê ku kirin bikujin. Wa rafa'na fewqehum et-tûra û me çiyayê Tûr û Sînayê hilgirte ser serê wa me wa tirsan. Bî mîsaqîhim ji bo ku vê ehda me vê peymana me bêne cih û qebûl bikin, îtaata me bikin. Me çiya hilgirt. Me got ku hûn biya me nekin em ê vî çiyayê bi ser we de berdin. Û wa qulna lehum Û me ji wan re got, Udxulul baba, bikevine deriyê vî bajarî de. Succeden wextê ku hûn ketine derî de xwe bitewînin. Xwe bitewînin û we qulna lehum û me ji van Îsraîliya re gotibû la te'dû fis-sebtî roja sebtê bêemriya min nekin. Roja sebtê Allah Teala ji wan re gotibû neçine masiya. Va rojê şeş rojê heftiyê serbest. Her ne nêçîra masiya lê roja sebtê neçin. Îdî Allah Teala ji bo îmtîhanê ji bo cerbandinê va rojê dinê hindik masî tanîna di hêla behrê. Lê roja sebtê masî zehf dihatin. Ka wê çin an naçin. Êdî van Yehûdiya jî çi dikir? Hê roja înê êvarî diçûn torê xwe, şewkê xwe tavêtine behrê, tije masî dibûn, roja sebtê nediçûn. Êdî gotibû lehd, ew masiyê ku sebtê ketibûne tora wan de, êdî lehdê diçûn tanîn, yanî vaya em ne sebtê çûne. Haşa yanî Allah Teala dixapandin. Yanî ev ya hîle bû. Hîle dikirin. Roja înê wê torê xwe bavêjin û sebtê tê de hêlin, masî kevine tê de û êdî lehdê bê me çû masî anîn. Êdî Allah Teala got we di sebtê de we ji heddê xwe derbas kir, we bêemriya min kir, Allah Teala êdî wa kire meymûn. Ceza da wana, di ayeteke dinê de dibêje, Wa axezna minhum mîsaqin xelîza û me ehdeke giran me li ser vê me ji wa standibû, lê belê ew ehda me, ew soza me betal kirin, lê nebûne xweyî û bêemriya me kirin, me jî me lenet li wa barand û me wa kire weke şeklê meymûna. Belê. Gelê temaşevan amêl bêdirê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Bibêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê.